Firokên şerên Rûsî û Sûrî li navçeyên serhildêran li rojhilata Helebê xistin. Mosko demekê berê vê hefteyê operasyoneke mezin ragihand li dijî serhildêran di demekê de ku firokên wan ji Derya Spî êrîş kirin. И впервые в истории. Bo cara yekê di dîroka Rûsya de firokhelgirên me beşdarî kiryarên şer bûn. Rûsya û hevalbendên hikûmeta Sûrî ji aliyê Amerîka ve tên tawanbarkirin bi kuştina sivîlan. Lê Serokê Hilbijartî Donald Trump nîşanên danûstandineke nerm diyar kirin di helmeta xwe ya hilbijartinan de. Trump has been relatively. Trump hinekî erênî ye li gel Rûsya di bin desthilata Pûtîn de û her wiha rola Rûsya li Sûriyê wek hêzeka çav li rê li dijî DAIŞ. Vê yekê hin metirsî li herêmê derxistin holê ku renge rêveberiya Trump piştgiriya serhildêrên Sunî rawestîne û pêşketineke mezin bigihîne ber destê hikûmeta Sûrî û piştgirên wê yên Şîî li Îranê. Berevajî vê, rêkeftina navokî ya Îranê ku cezayên aborî ji ser Îranê kêm kirin li beramber kêmkirina çalakiyên wê yên navokî, renge bê têkbirin ji aliyê Trump ve ku ew wek rêkeftineke karesat bi nav kir. Vê helwestê piştgiriya hin hêzên Sunî wergirt li herêmê. Obama has been really. Welatên Kendavê nerazî bûn ji Obama bi sedema rêkeftina li gel Îranê. Wan ew didîtin wek kesekî nerm û biryarnebir li dûr Îranê û zarê tund yê Trump bikar anî bandoreka baş li wan kir. Lê tiştekî piştrast bi temamî nîne li dûr wateya vê yekê li ser erdê. Serokê Fransa François Hollande roja Çarşemê hişdarî da Trump li dor vegera ji rêkeftina navokî li gel Îranê. Mais je sais que là, il y a un principe de réalité. Ev rêkeftin garantiyê dide me û nebûna wê gelek metirsîdar e. Hîn hindek nîşanên kêm hene li dor riya pêşeroja siyaseta Trump a derva, bi taybetî ku ew niha bijaran berev dike ji bo hikûmeta xwe. Lê piraniya şirovekaran dibêjin dê rêbaza wî bi awakî tund ciyawaz be ji ya Barack Obama. Trump has for years given Bi salane Trump diyar kir ku ew rêzê li hikûmetên bihêz digire, çi li Çîn be an li Rûsyê be û ew dibêje dîktatorên Rojhilata Navîn bi kêmanî li dijî terorê ne. Li gel gurbûna şer ji Yemenê ta Lîbya, diyar e Rojhilata Navîn dê testa yekem dabîn bike li dor sozên Trumpên derbarê siyaseta Amerîka derva de.